Her dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû bi we re ne. Belê temaşevanê me em îro li bajarê Til Temir in. Bajarê ku wisa bi hemû pêkhateyên xwe tê naskirin. Bajarekî ku dewlemend e di heman demê de helbestvan û nivîskarên wê jî gelek in. Me xwest em îro berê xwe bidin Til Temir lê gelek helbestvanên li vê rekê jiyana wan nas bikin, xebatên wan, berhemên wan nas bikin gelo heta çiqas rastî îro dikanin berhemên xwe di vî bajarî de û li ser asta Rojavayê Kurdistanê belav bikin. Mêvanê xelekê me ye îro helbestvanê me yên navdar Baran Memo ye. Mamoste tu bi xêr hatî bernama me. Sax spas, hûn jî bi xêr hatin. Gelek spas. Em îro mêvanê te ne, tu jî mêvanê me yî. Ser çava. Gelek sax spas. Baş e mamoste Baran, ez dixwazim vê yekê destpêkê ji te pirs bikim. Temaşevanê me bi dixwazin nas bikin kurd e jiyana te, te kengî Dest bi nivîsa helbesta nivîsa helbesta kurdî kiriye. Serçava em dîsa bi xêr hatina we dikin ya û we ya temaşevana tev di. Ez Baran Memo me. Ji xwe ez ji bajar im, ji bajarê Til Demirê me. Ez li vir jî hatime dinê. Ji bo mersela bêjin destpêka min dest bi helbestê kir, ez karim bêjim 2012 bû. Destpê helbesta yekemîn min wê çaxê nivîsand. Yan ez karim bêjim devokî bû. Ji ber ew ji ber bûyerek hevalekî min şehîd ket di wê demê de me devokî yan jî karim bihizir min ser wî nivîsand dema gezî biçama konê sersaxî ya ya wê wan ew ji bajarê Qamişlo bû. Di wê derê de min dî wilo hestekî nivîsandinê yan jî bijîn hestekî helbestî hat me. Me helbestek di hundirê xwe de got yanî min didît wilo li pê hev peyv li pê hev. Ser jiyana wî got. E wilo ser jiyana wî bi giştî yanî ew hest hat me. Me berhev kir di hundirê xwe de û min digot yanî min dî wilo wek tişkî xweş helbû helbestekê çêbû bi rastî. Bes ya kêmasiya min kir êdî ji xwe derfet tune bû ez rast rast çûm konê sersaxî û piştre ez vegiriyam min xwest ez binivîsînim ew hewldan yan jî bêjim nema hat bîra min. Tenê ma devokî. Te di hundir kon de anî ser ziman mamoste ew helbesta ku te Na walla mixabin ew jî ew jî çênebû ji ber ku Di wê demê de şehadet gelekî kêm bû, em bêjin gelek milet hatin li wê derê kom bû û em jî bi xwe biliyan û her yek ji ber vê rewşê yanî hevalê me herî nêzîkî me bû. Baş e mamoste Baran, berê di malbatê de kesekî wisa hene helbest gotine tu ji wan jî bi bandor bibî ji xencî bûyera şehadetê mezin. Carna gelek helbestvan hene derî ji malbatê digirin, ji dayikê xwe digirin, ji kesên din ê digirin. Di malbata te bi xwe de helbestvan hene? Walla em bêjin wek helbestvan yanî tune ne bes hezkirî helbestê hebûn. Birakî me ê ji min mestir bi navê xwe Idrîs e silava jê re dişînim. Ew yanî hîn zaroktiya min de min dî wî tiştên wilo dinivîsandin. Helbestên wilo xweş dinivîsandin yanî bi rastî. Bes mixabin ez bawer dikim Heya ana bekî nema bijî yanî di ser lênûsa dinivîsand carna car caran min ew dixwendin yanî bi tîpên ez karim bêjim ê başûrê Kurdistanê jî dinivîsand hinek jê jî ê latînî dinivîsand ez ji wê çaxê baş fêrî zimanê kurdî nebûbûm bes wilo hestek dihat min yanî wexta wilo min dî wî dinivîsand kêfa min dihat. Baş e. Baş e mamoste di vir de dema te dest bi helbesta yanî nivîsa helbestê kir Te te destpêkê te wisa wek yanî weke devokî te gotiye. Helbest dema te nivîsand te bi tîpên latînî nivîsandin kurdî? Rast e. Helbesta ji yekemîn min derbasî lênûsa xwe kir 2018 bû. Destpêka 2018 bû. Ew e henê min ser destpêka wê min ser Kurdistanê nivîsand. Min ser Kurdistanê nivîsand. Û nivîsa te bi kurdî bû? E bi kurdî bû. Tu çawa fêrî zimanê kurdî bû di demekê de di Rojavayê Kurdistanê de jî hûn dizanin Ziman qedexe bû, berhemên kurdî li qedexe bûn. Fêrbûna te zimanê kurdî berê de hebû yan jî tu di şoreşê de fêr bû? Ez karim bêjim ez di şoreşê de fêr bûm. Rast e berî ana gelek pirtûk li pirtûkê bi zimanê kurdî hin bi erebî meselen dihatin li gel me, me li gel xwe dihewandin. Lê ez fêrî zimanê kurdî nebûbûm mixabin yanî. Lê 2000 destpêka vê şoreşê 2012 13 dema ragihandinê me bi taybetî çêbûn meselen wek mînak Rojava, Ronahî kanalên dîtir. Ji xwe min jî min zimanê Frensî xwendiye. Ev jî bandora wê gelekî heye ji ber ku ew jî tîpê latînî ne. Ew kurdî ne ne pir dûrî hev in. Dema min ser televîzyonê dît ser kanalê min hewl dida ez bixwînim ji xwe zimanê dayikê yî jî. Rast e mirov zû fêr dibe. Ez ez zû fêr bûm. Wilo hinkî wê dirê hinek cudabûn di navbêna tîpên kurdî yê ferensî de hebû. Min hewl da ez bêjim piştre em bêjin wek pirtûkekê bi dest min ket li bajarê Dirbêsiyê min hevalek nas dikir. Di rêya wî hevalî de 2013 de ew pirtûk a fêrkirinê min ji dest wî girt û min xwe fêr kir. Te xwe fêr kir. Yanî êdî fêrbûna te te cem xwe de dest pê kir fêrbûnê. E rast. Baş e. Baş e mamoste ez dixwazim ana destpêkê wisa helbestekê ji wan nivîsên te yî xweş em ji temaşevanê xwe re pêşkêş bikin. Serçava Zeyn ha helbestekê ji we bêjim helbestek evînî ye. Evînî ye. Dilê reben. Dil dixwaze dîtna te yar. Ber çava bî tim û her car. Hişte dikî gelkî kubar. Te dil kiriye mest û hejar. Dikim nakim min razî nabî. Çi dibêjim qayîl nabî. Bes e dilo mal xerabî tu wisa bî tê zû kal bî. Di vê derê de dil bersiva min dide. Ger ez kal bim, bigopal bim. Biçim gorê dîsa rabim. Sed qîz hebî li nav wa bim, bi wê tenê ez ê şa bim. Ger sed qîz hebî li nav wa bim, bi wê tenê ez ê şa bim. Gelek spas. Ev helbestê bîra te te kengî nivîsandiye mamoste? Erê ji xwe min dîroka wê jî nivîsandî. Yekê meha şeşa 2022 min nivîsand. 2022 te nivîsandî. Ev kesek taybet te dixwastiye ser hinekî evîndarekî bibêjî yan bûyerekî wê heye ev helbesta te gotiye? Yanî piraniya helbest helbestê bi taybetî ê evînî yanî mûlo wek em karin bêjin Aşopekî wek xeyalekî meselen ji xwe re dihizirîn çawa bedewbûna jinê bi rûyê wê bi, bi çavê wê bi, bi porê wê bi, bi tiştê wilo meselen ez tînim ber çavê xwe û êdî ez dinivîsînim. Yanî piraniya wê wilo yî belkî carna jê dikeve warê evîndariyê jî ji xwe em her mirov illa hestî wê heye wekî dinê evînî derbasî dilê her mirovekî dibe. Evînî tiştekî pîroz e, xweş e. Ew jî di nav de ye. Baş e mamoste Baran, yanî yek ji taybetmendiyê helbestvanan dema ku helbesta xwe dinivîsîne, dixwaze yan bi tenê bimîne helbesta xwe binivîsîne yan jî dikane nav civakê de gelek hene dixwazin nava xwezayê de helbesta xwe binivîsînin. Yanî eger mirov bibêje yek ji taybetmendiyên te dema tu helbestê dinivîsînî, tu çawa dinivîsî? Yani tu tenê dimînî yan jî kes dora te hene? Bi taybetî destpêka helbestê min em karin bêjin çend helbest min nivîsandiye, destê sibê min nivîsandiye. Piraniya wan ji saet sê sisiyê destê sibê û heya çar pênc awlo ez rabûme deng tune ye, her tiştek dibê aram e, qelebalix tune ye. Di wê demê de wilo hestek hatî me, ez tim min kirî ji xwe re wek waneyekê. Ez lênûsê û pênûsa xwe datînim ber serê xwe. Yan jî carna jî heta ez telîfonê jî bi kar tînim. Paş pişt re ez derbasî lênûsê dikim. Ji ber ku hest kêlîn yanî. Tu nizan ji nişkekê tê tê mirov. Baş e mamoste dema tu helbestê dinivîsînî tu bi kesî beriya tu bela bikî, beriya ku tu bixwînî tu bi kesî re wisa em bêjin alîkariyê dixwazî ji wan ji bo sererastkirina aliyê rêzimanî yan jî hevokekî tu biguherînî? Rast e her û her mere bi hevalên xwe dîtir yan helbestvan yan mere bi wan bişêwire gelekî baş e. Şêwirmendî pir baş e bi rastî. Ew jî zengîniyekê dide dide mirov dide helbestvan dide kesê ku hezkiriyê nivîsê be. Lê ez çawa bêjim ji ber ku ez jî fêrî zimanê kurdî bûm, ez wek rêziman jî fêr bûm paşê wê me mamostetî jî kir li hêla bajarê Dirbêsiyê. Ji ber vî hewî asta min di ziman di ziman û rêziman de baş e yanî. Dema min dinivîsand heya astekê helbet ez nabêjim ino ez zanim kêmasiyê wê ne wilo pir in, kêmasiyê wê wê kêm bin. Ji ber vî hewî min bi tena xwe dinivîsand bi rastî. Bes ne şaş e yani carna jê min ji hevalê xwe dipirsî jî yani hevalê xwe ê hezkiriyê nivîsandinê ê mamoste wekî dinê min ji wan dipirsî yani ka ev helbest tu çawa dibîni. Hete ez bêjim ez carna jî mijûlî awazkirinê jî dibim. Di warê awazkirinê jî mesela min ji hevalê xwe dipirsî. Baş e mamoste di vir de dema tu dinivîsand heta niha te tu tiştek wisa tomar kiriye, tescîla wê heye ji helbestên te? Erê rast e, berî du sala ez beşdarî Mêhrîcan Festîvala a Helbesta Kurdî bûm li bajarê Qamişlo li bexçeyê xwendinê. Di wehenê de a nivîskî heyî niha wê bi me re derbas bijî ew helbest. Ew a yekemî bû wilo bi şêweyekî nû muzîkê re û tomarkirin hebû. Bes berî wê na. Te berî wê nekiriye? Berî wê na. Baş e. Tu dikanî wê helbestê ji me re bînî ser ziman yan? Ser çavan. Ser çavan. Ev helbest jî navê wê êşa bê derman e. Êşa bê. Ez karim paşê wek dibêje hinekî em ser biaxivin. Çiqa tu ji min hez dikî? Dixwazim bizanibim. Çend car û caran te dûrî xwe dixim, lê tu li min vedigerî. Gelo te ji min çêtir nediye? Gelo te ji min çêtir Gelo te ji min tu ji min çêtir nabînî yan ev asta bilind ya hezkirina te ji min re ye? Tu hev qasî xwîna xwe bi min şêrîn dikî. Kengî tu dixwazî tu tê, bê dem û bê destûr. Û bi devekî li ken û ne tenê wilo, dengê kenê te jî digihêje ezmanan. Tu tê tu bi hatina xwe tu tu mizgîniyê didî min. Tu dibê qey te kela ji min re fetih kiriye. Tu derbasî nava giyan û laşê min dibî û silavan li endamê laşê min dikî bûyî destê xwe yê hişk û zivir. Di hizra te de tu endamê laşê min didexdixînî. Hûn her û her dikevin qirka hev de û şer û pevçûn e. Ez baş dihestim û dizanim. Heger giyan û laşê min silavan te vegirîne yan venegirîne ne xema te ye. Tu fêrî vê çandê bûyî. Tu çima dixwazî xwe bidî bawerkirin ku hezkirin ji her du hêla ye? Tevlî ku hezkirina min ji te re nîne ne bi qasî serê derziyê jî. Lê tu xwe serhişt dikî, hilîna xwe di hundirê min nû min de çê dikî û her û her nû dikî. Xwe nazik dikî, carna berçav û pirî caran bi dizî xwe şermok dikî, xwe derbasî laşê min dikî hetanî mejî. Ava hestiyê min dimêjî digirî û bernadî. Mîna zaroka ku sînga dayika xwe dimêjî. Hevqasî bi te xweş e û şêrîn e xwelî serê. Bes e şerm e derkevî biçî cihekî din. Cihê te ne li gel min e. Ji xwe re li warekî dî bigerî. Ez ciwan im nûhatî me. Ez mîna kulîka ku nû vedibe, hewl mede ku tu min biçelmisînî. Li hêviya wê kêlî me, wê kêlîkê me ku welatê xwe azad bibînim, tê de bijîm. Ez hezkiriyê jiyanê me. Ji xwe re tu carî nehizire ku tu periyek e, tu li ser textê dilê min xwe vedigevizînî. Biçî ez te diqewitînim. Bi çûneke bê veger be. Biçî xatir nexwaze û biçî. Bi çûneke bê veger be, biçî, biçî. Baş e, gelekî spas. Baş e mamoste Baran, ev wisa te di navbera xwe û kesekî de aniye ser ziman çîroka vê helbesta te, wisa gotinên wê, hestên wê? Rast e ji xwe ve min danî êşa bê derman, bi rastî jî û bi taybetî jî min ser êşê nivîsandî. Ji xwe gî me re her tişt bike berçav, wateya helbestê jî namîne. Gelek belkî lê gudarî dikin û min behsa jiyana xwe û û keçikekê kiriye ku meselen hezkiriya me be û ez jê dibêjim êdî ez û te ji hev re nabin ya meselen hezkirina min êdî ji te re nîne lê ez behsa êşê dikim. Êşa bê derman penceşêr e di nava kevanekê de ez behsa penceşêrê dikim. Wek her kes zane, hûn jî zanin û penceşêr di vê vê demê de pir belav bûye. Bi taybetî min dema berî eyn di şerê Serêkaniyê de bû. Dema mirovek min e jin bû, nûhatî bû, ciwan bû, 20 salî bû. Jiyana xwe ji dest da mixabin ji ber vê êşê. 20 salî bû. Bi rastî ez bi wê jî bandor bûm. Bandor bû. Baş e mamoste tu heta niha ev şêwayê helbestê dema tu dinivîsîne te beriya wê pirtûkên helbestê bi kesî bandor bûye wek helbestvanekî navdar yên di Rojavayê Kurdistanê de tê naskirin yan ser asta Kurdistanî? Helbet di nerîna min de û ji xwe wilo yê dema ku mirov dest bi helbestê bike yan bi nivîsandinê bike dibê xwendin hebe. Ku xwendin tune be asta nivîsandinê yan afirandinê ez bawer dikim wê pir zeîf be. Wê warê wê wê heya astekê be ne wê berfirehtir be. Ji ber vî hawî Ji xwe ez ji mêj de, ji zû ve ez ji helbestê hez dikim yan ji helbestvaniyê hez dikim. Me piraniya helbestê ê Seyda Cegerxwîn min xwendine, Osman Sebrî, Seydayê Tîrêj min gelek helbestê wan xwendine. Tu ji wan bandor bûye jî? Ez ji wan jî bandor bûme. Ji ber wilo helbestê me Dikar bêjî ser sêrbê wan re ê klasîk in. Klasîk in. Ê pîvan in. Di roja îro de gelek kêm mamoste hene ku helbesta klasîk dikarin binivîsînin. Yan jî mesele tu çawa bala xwe dê ki ku gelek helbestvanên me mixabin em di nifşê nû de dibînin ku helbestekê tîne belkî wisa bêjin ji pirtûka Melayê Cizîrî be yan jî Ehmedê Xanê be û wisa li gorî wê jî guhertinê çêdike. Gelo di nerîna te ev ne bandor? Di nerîna min de ev dibe Em naxwazin wî navî lê bikin lê dikeve warekî din ê de dikeve warê di ino ev helbest ne êdî ne hatiye dizîn û temamen min xwe yanî ew ew nerîne. Ev helbest na yanî venagire wî helbestvanî de. Helbest dibe warê dikeve wek eyn te bi nav kir navê dibe warê diziyê yanî. Mixabin ez di gelek merecata merecana de hazir bûm ev şêwaz li cem hinek helbestvana dîtin yanî. Û eynê peyv jî, eynê ew şêwaz lê ê me rast e ez bi wan bandor bûm. Bes ez karim ji te re bêjim serê sedî belkî di do sisê peyv ille ji xwe zimanê kurdî ye, peyv zimanê dayikê ye, peyv ille wê hebin lê ne ne di wî cihî de. Peyv ille wê bi mir derbas bibin bes ema ez bêjim xêzek Temamî min ji wê helbestê anî, min ev kar nekiriye. Yanî wek min ji te re got ji ber ku ji nişkekê de hestê me re, me re dinivîsîne. Dema min xwend ez ez bi wan bandor bûm. Aşopê min berfireh bû afirandin, warê afirandinê çêbû. Lê ne ku ez bidizim, ez vê malkê ji vê derê bînim, vê bizanibûm, vê bikim. Heta min di warê Awazdayînê dijî min mixabin em cem gelek hunermendan yan jî em bêjin ê kesê di warê awaz de vî karî dikin ev jî heye. Tê gotin ku helbestvan berî her tiştî pêwîst e hestek li cem wî hene hebe heta ku bikaribe wê helbesta xwe bîne ser ziman. Gelo em vê yekê bêjin mamosta Baran hemû hestê xwe di helbestê de tîne ser ziman yan jî kêm hîn heye? Heqa bûyerê ku li Rojavayê bi taybet Rojavayê Kurdistanê û Kurdistan bi tevahî em karin bêjin çêbûye. Ji xwe em her û her tim di nav de ne. Ev bûyerê ku li ber çavê me çêdibin. Wê rasterast bêlin ku em hestê xwe bînin ser ziman. Lê heya asta dawî têrê nake rastî mixabin yanî. Ji ber ku bûyerê ku çêbûne em karin bêjin hege ne Ne bi kîliya bin bi rojan ev ev bûyerê we çêdibin. Ê di vê derê di her bûyerek jî pirtûkek tê ser nivîsandin. Bes hazirkirina me ji yan jî hazirtiya me ya jî dema ku em hazir in di wê bûyerê de her bûyerek têrê nekiriye ku em li gorî wê binivîsînin bi rastî. Yanî rast e bûyerên ku di Rojavayê Kurdistanê de hene her kîliyek wê çîrokek jê derdikeve, helbestek jê derdikeve. Baş e mamoste. Yanî ev nerîn pir di şoreşa Rojava de ji ber ku tu jî wek helbestvanekî ciwan î di temenê xwe de jî gelek car ev rexne jî di nava civakê de hene. Dibên mesel di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rastî jî helbestvanan zêde pênûsa xwe nexistine xizmeta şoreşê. Di ev nerîna te de rastî jî cihê xwe digire yanî gelek helbestvan berê xwe nedane şoreşê. Berê xwe dan cihekî din ê ji cihê warê xwe jî dane koçberkirin. Ez karim bêjim heya astek baş jî sed sedî nerîna wan di cihê xwe de ye yanî. Ji ber ku wek ana jî manî ser ziman ew bûyerê ku çê dibin bi rastî têrê dike ku mere destana li ser binivîsîne. Bes em xwe jî di nav de dibînin ev hekî masî her helbestvanekî, her nivîskarekî ye, her hunermendekî ye ku strana li ser vê şoreşê bêje, ser pakrewana bêje, ser bûyerê ku hatine çêkirin yê bi êş û yê xweşî ku bîne ser ziman. Bes wek me got bi rastî Me ew tişt danî ser ziman. Ya ez dixwazim bêjim yanî me heya astekê hestê xwe anî ser ziman di warê evîndariyê de be, di warê welatparêziyê de be helbestên me baş in yanî heya astekê. Lê di warê pakrewaniyê de ez dikim û nakim ez nikarim wî mafê wan bidim bi rastî. Rast e erê. Baş e mamoste wek herêma Til Temir wisa em bêjin helbestvanê wê jî nivîskarê wê jî gelek têna naskirin jî. Yanî ev bûyerên ku li Til Temir rû dan ez bawer dikim Til Temir bi xwe rastî gelek teqînan gelek jî hatin. Ew ew wisa êş û azarên ku bajarê Til Temir dîtin. Yanî mirov dikare bê helbestvanê wê heqê wê dayikê. Ev xala ku ev xala ku niha me me anî ser ziman ev e bi giştî bû ser Til Temir jî dibi dibi taybet. Dîsa jî me li gorî bûyerê ku hatî hatî çêkirin li vê derê yan jî qewimandin me heya wê asê me nikarî baniya ser ziman. Ji bilî me mamoste Baran yanî tu dizanî di Til Temirê de helbestvanên cuda jî hene. Ji bilî te te dê hestekê wisa derketiye Ku bikaribe rastî jî warekî ev êş û zehmetiya ku li bajarê Til Temir derketiye bîne ser ziman di helbestên xwe de. Welleh hene, em nabêjin ino bi temamî tune ne, bes wek me got hîn jî têrê nakin, hîn jî têrê nakin. Çiqasî me re binivîsîne ji ber ku gelek bûyerê xweşî û nexweşî bi serê me de hatine, têrê nekiriye ku ev nivîsandina me em bêjin heya astekî herî baş Êdî bes yanî. Baş e mamosta Baran di vir de yanî te got kêmanî heye helbestvan em çiqasî bêjin nebêjin em ê nikaribin mafê van ev şoreş û destkeftin û bûyerên ku tê de çêdibin mirov bi dest bixîne bîne ser ziman. Lê di heman demê de ev jî heye tu car caran helbestvanan dibînin dibêjin wisa girîngiyek bi helbestê nehatiye dîtine. Yanî civaka me zêde ji helbestê hez nake. Dema tu diçi şahiyekê dema ku stran vê dikeve her kes dest û hevdu digirin dîlanê jî dikin. Dema ku dibe helbest pişta xwe didin. Rastî jî ev ev wekî helbestvanekî hestekî vî rengî bi te re çêdibe? Di her warî de illa wê hezkiriyê wî wî warî wê hebin ê taybet yanî. Di nerîna min de dema ku şahînî yan mehrecan ku çêdibin ew kesê ku tên guhdar bikin bi taybetî ji ji helbest ji helbesta hez dikin ji nivîsandinê hez dikin heta hatine guhdar bikin. Lê car caran wexta ki şahînî em bêjin kêfxweşiyê yan jî em bêjin salveger gi çêdibin di nav re ku helbestê gotin mixabin miletê me hew li benda wî kêliyê ne ku dîlanê bigirin. Ew jî e ji dîlanê hez dikin rast e. Dîlan xweş e, kêfxweşî xweş e bi rastî. Bes ne şaş e ku mere çend kêliya bide wî ew helbestvanî ku hestê xwe jî bîne ser ziman. E. Mamosta Baran di nerîna te de Yanî ji bilî em bêjin helbestvan heta çiqas astî li li erkê xwe xwedî derket şoreşa Rojava de. Yanî ev sazî û dezgehên roşenbîran yên ku li Rojavayê Kurdistanê hene ji aliyên Rêveberiya Xweser jî yanî nêrîna te de ew bi xwe girîngiyê didin helbestvane yanî rolek dane wan helbestvane ji ber ku tu carna helbestvan dibîne tu dibê tu çima bêdengî dibê ew kes girîngiyê nade me kes pirsa me nake ji bo çapkirinê ji bo tomarkirinê. Ev yek bi vî rengî jî cem te tê dîtin mamoste. Mamoste her kes êşa wî bi rengekî ye bi rastî û her kes ille gazin û mixabin gazin û gilî wî hene yanî bi şêwaznê cor bi cor. Ez xwe jî di nav de dibînim carna jî mirov yan jî ê helbestvan nêzîkî hinek em bêjin nerîn em karin bêjin ya jî kêmasî ê ji alî saziya gotê kirin nabîne ku ino mafê wî dideyê ji bo ku karibe ev hestê xwe nivîsandina xwe berdewam bike ya di cîna de mixabin şikenandin meselen dibe ku çê dibe ji ber vî hewî carna jî mixabin helbestvanê me ji dêvla ku gavekê pêş dibavên gavekê bi paş didavên di wê derahanê de Şaş e helbest helbet şaş e ew ew tişta hanê. Dibê ge ew bandor li mere neke. Mere hinkî ew tiştanê bid hêlekî. Mere karibe xwe hîn bêtir pêşxe û karibe xwe xwe ez karim vê ji talî bêjim mere xwe ferz bike. Ferz bike li ser ê derdora xwe li kesê ku li mere guhdar bike. Tenê ancax divê di vî warî de dikaribe Xwe pêş bixe. Xwe pêş bixe rast e. Baş e mamoste ana em helbestekî din ji te guhdar bikin. Ser çavan. Ji bo temaşevanê me. Warê me Rojava. Ez ê helbestê bêjim bi navê Warê me Rojava. Warê me Rojava. Lê nîne bûk û zava. Keç û xortê me tev şer dikin li dijî çeta. Nîne xew û razan, hemî dikin berxwedan. Bi vîn û bawerî hemî çekên di destan. Li dijî van çetan va dikin cenga giran. Bo rizgariya însan sînge didin ber gulan. Ser rêça Ocalan wê rizgar be Kurdistan. Rabe Kurdên leheng ji bo welat tev bikin ceng. Mafê mirovahiyê ji bo me kes nake deng. Hemî li derdora me li me dibin hirç û hov. Kar nakin ji bo me, ji bo mafê yek mirov. Kurdistan hêja ye, lê gotin bi tenê vala ye. Divê kar û xebat ji bo bibin xwedî welat. Divê kar û xebat ji bo bibin xwedî welat. Gelek spas, hestekî xweş e. Spas xweş. Warê me Rojava ye rastî jî. Rastî jî Rojavayê Kurdistanê qelenekî gelekî biha da. Heger bi hezaran helbest ser bêne nivîsandin jî belkî mirov nikaribe mafê wê bide ke. Baş e mamoste Baran, ez bawer dikim tu li tevn bajarê wisa gelekî xweş e jî. Em ji bo temaşevanê me jî em bikaribin bexçeyekî pir xweşik dema em derbas bûn me me dîtin tu li tevir de. Em bikaribin bernama xwe jî wê dekê berdewam bikin. Em ê bi hev re berê xwe bidin bexçeyê û li wê dekê jî navarok û hestên xwe berdewam bikin. Serçava, belê rast e em karin biçin wê derê. Belê temaşevanê me em hatin bexçeya Saziya Malbatê Şehîde li bajarê Til Temir bexçeyekî gelekî xweş û xwezaya wê gelekî pir e jî. Me hewl da em di vê bernama xwe de beşê xwe yê dawiyê de jî di vê bexçeya xwe derbas bikin û bi kêf û xwezayeke herî xweş yê wekî bajarê Til Temir bajarekî wisa xabûr yê ku av tê de kanî wê gelekî jî hene. Mamoste Baran cihê me xweş e ez bawer dikim tu vê dekê xweza helbestvan cihê xwezayê pir hez dikin. Taybetmendî cem te jî heye ev yek? Sed sedî yanî ez bawer nakim mirovek hebe ji xwezayê hez neke yanî. Xwezaya Til Temir berê baş bûn yan aniha tu dibêjî zêde heye. Te dî av yan xabûr hebûn vêrekê heta Til Temir wekî bajarekî xabûr tê naskirin yanî. Xwedê mamoste ez te bêjim xwezaya wê berê gelekî zêde bû ji ana. Xabûr hebû, dar bêtir bûn yanî min wêneyê wê dît di rojên nodî de, salên nodî de û Tu dibê ve ne ne bajarê Til Temir te ecêmayê dimîne ji ber ku timatmayê dimîne bi darê wê, bi çemê wê, bi bi ava wê. Lê her çû her çû ji xwe van salê dawî dewleta Tirk mixabin av jî hete ser me qut kir. Ew av jî nema yanî êdî. Ê xweza bi avê yê. Dema ku av tune be wê xweza jî pir zeîf be wê bigê astekê nemîne. Nemîne rast e. Min gelek helbestvan dîtine dibêjin em dema helbesta xwe dinivîsîne em diçin ji xwe kêlek darekî rûdinin Ew hestekî pir coş û heyecanekî pir xweş têne me re. Çikî wisa bi te re jî çêdibe mamoste? Sed sedî her û her kesê nivîskar ê bi nivîsandinê yan jî helbestê mijûl dibe, tim hewcedarî cihekî ku aram be, ku qelebalix lê tune be, ku helbet ez jî ez jî xwe jî di nav wan de dibînim. Car caran ev hest hatî min yan jî min nivîsandî. Lê piraniya cara wek min ji te re got destê sibê min nivîsandî wê çaxê jî aram e û ez bi tena xwe mame û min nivîsandiye. Dibe ku gelek kes li me temaşe dikin wekî helbestvanekî ji Til Temir. Ew helbesta beriya ana te anî ser ziman te gotibû warê me Rojava ye. Bi yekî wisa Til Temir ji te re bêje bê mamoste çima te negotiya warê min Til Temir e te gotiya Rojava ye? Ji xwe Rojava dayik e wek jî ji bajarê Til Demirê re û Kurdistan dayika dayika mezin e. Lê dema min ev helbest nivîsand min ser şerê li deverê Rojava û keç û xortê me bi giştî paşê min awaz dayê par min awaz dayê min navê wê li hember warê me Rojava min kir cenga giran. Ji bo şerê ê bendava Pakrewanan çêbû, bendava Tişrînê. Min navê kir Cenga Giran, min bi awaz jî kir, min kir stran. Ji ber vê. Tu bi xwe strana dibêjî mamoste yan çawa? Rast e, ev stran jî min bi xwe got, min qeyd jî kir, min belav jî kir. Ez stran dibêjim. Çekî herî zêde me nas kir rastî jî him helbestvan him hunermend hestekî pir xweş dide û tu awaz jî dikî. Gelek hene helbestan awaz jî dikin. Rast. Baş e yanî rastî te ew ew helbesta xwe xwestibû ser. Bendava Tişrînê şerê Tişrînê çêbûye. Rast. Navê kir Cenga Giran ji bo ji bo Bendava Tişrînê rast. Baş e mamoste em wisa bêjin ew te got te strana jî dibêjî ew stranê te ji xencî ev Bendava Tişrînê heye yan ew strana te yê destpêkê bû him helbest a te ye him jî awaz û gotin jî ya te ye. Rast e ev strana a yekemîn wek dibêjim me qeyd kir bi awayekî bi taybet dema di şerê şerê Bendava Tişrînê de me ev qeyd kir. Min got ji ber ku dema wê û awaz jî min wê çaye kir. Lê stranê me hene yanî stranê me hene dor 10 15 stranê me hene ya jî kar bêjin helbest hene ku min bi awaz kirî lê min qeyd nekirî. Te qeyd nekirî bas. Tu çima nadî hunermenda mamoste? Eger wisa hunermendên li Til Temir hebin, eger derfetê te tune be tu bêjî tu bikaribî him him wan helbestan him wan awazê ku te çêkirî bidî hunermendên ku li bajêr in. Xwedê ji xwe pênûsa me em bêjin em dinivîsin ne wek ji xwe re yan jî em bêjin ser lênûsa me bimîne. Helbet hege ez nebêjim ez hazir im kîjan hunermend bêje ti pirsgirêk tune yî. Lê hezkirina min ji muzîkê re jî heye, ji awaz re jî heye. Ez bi xwe jî yanî ji xwe ne dûrî hev in yanî helbest û û dengbêjî yan jî em bêjin stran wan ne dûrî hev e. Ji ber vê heyî ez ji her du wara hez dikim. Te heta niha hewl nedayî te helbestê xwe da bi hunermendekî ku bêje stranê, ku bike awaz û strana bêje? Bi Xwedê mixabin na. Hîna min nedayî. Yanî çima ez vê dibêjim ji ber ku dema ez helbestekê çê dikim bi awaz yan jî bikim rengê stranê ez hestê xwe tê dibînim. Ez wek nû ke ez bêjim. Ez bi dengê xwe bêjim yan jî ez gorî xwe dibînim ez wilo dinivîsînim. Ja hevê gavê min di lênûsê xwe de jî tê bi rastî. Demê pêş dibe ku tiştî wila bî. Mamoste Baran gelek mehrîcan û û em bêjin şahiyên helbestan têne çêkirin, têne lidarxistin û li Til Temirê jî çalakiyên wisa em dibînin yanî rû didin. Tu bi xwe beşdarî van çalakiyan dibî, tu helbestê xwe tînî ser ziman? Erê rast e ez beşdarî çend mehrîcana bûm li Qamişlo, bi taybetî li Qamişlo, li Hesekê min carekê beşdar bûn. Ez beşdar dibim helbestê xwe jî gotin yanî berî ana berî du sala wek mehricaneke wê çêbivaya ji ji bo helbesta bi taybetî ki biv stran awaz biv stran ne helbestên wilo dirêj em bêjin Me helbesta xwe jî pêşkêş kir, min ji wan şand. Hazirtiyê wê kirin. Helbesta min ya duyemîn derket dema ku nirxandin kirin. Lê mixabin ew mihrican neçû serî. Ji ber çi, çi sedem bû, çawa bû ev jî nehat gotin. Ev jî dikeve warê kêmasiya em bêjin ew kesê ku wê bi mihricanê ravana. Mixabin yanî. Mamoste Baran heta niha Ew helbestên te nivîsandî te wisa wek berhemekî kiriye pirtûk û belav kiriye ya na? Bi Xwedê na heya vê gavê me nekirî pirtûk. Lê di demê demê pêş de sedsedî ez ê tişkî wilo bikim. Lê yana ana armanca min jê ne ku ez pirtûkekî çêkim. Armanca min jê bi rastî ku ez karibim tiştekî xweş derkeve yanî. Ez dema ku ez dinivîsînim ne hema ez bêjim yalla yalla ez tê ez Hewl bidim ez pirtûkekê çêkim. Na ez hewl didim ku ez ew hestê xwe baş derxim ji ber ku çiqasî ti sibe dinivîsînî ji îro xweştir e, di sibe ji ji siba xweştir e. Her derê mirov asta wî baştir dibe, di warê rêziman de, di warê aşopên wî belkî berfirehtir dibe, di warê têkiliyê wî bi helbestvana re, xwendina wî ji helbesta re. Tim û tim her her û her mirov pêşketîtir dibe yanî. Warê nivîsandinê pêşeyê berfireh dibe, ji ber wilo ez di nerîna min de ne hema ez bêjim wela van pirtûkek çêkirî, ez ne ne vî hewî dihizirim. Baş e mamoste tu divê xwezaya ku em tê de rûniştinî hestekî wisa helbestekî ji bo temaşavanê me re bêjî. Serçava temam ez hazir im. Ez ê helbestekê bêjim ser Yekîtiya Kurdan. Yekîtiya Kurdan. Me 2021 nivîsandî meha 11. Em di welat de biran e. Ji hev re mûm û çiran e. Di şerran de wekî şêran e. Lê zanibin ev bar giran e. Ji bo ku barê Kurdistan sivik bibe li ser milan, em tev de bikin bi dil û can, bo poşman nebin wekî caran. Bi hemî bîr û bawerî, bi çi hişê ku di serî, bi miletekî cemawerî, Tev de derkevin ber derî. Bê gazin û bê gilî, bo bê dîtin çareserî. Xweş e yekîtiya gelan, lê hîn xweştir e ya Kurdan. Bi hev re ji bo Kurdistan, ji bo xwîna van şehîdan, tev de em bibin canfîdan yan ala me bê hildan li her kolan û her qadan, li her kolan û her qadan. Gelekî spas rastî jî gelekî xweş bû. Baş e mamoste helbesta te Yekîtiya Kurdan di sala 2021 te got nivîsandiye. Erê rast. Wê demê bûyerek rû da te xwest ser Yekîtiya Kurdan binivîsînî yan ji wisa mereq te re çêbû ku tu binivîsînî? Xwedê mamoste mixabin em em ketin warekî partîtiyê de. Em bijin bi taybetî ez karim behsa wê çaxê bikim. Em di warê partîtiyê de bûn. Her çend kes girêdayî bûn bi partîkê, partiyê me pir bûn. Ew yekîtî mixabin zeîf bû. Ji ber vî hewî min dî yanî kesê serbixwe yan bijin kesê ku ji bo Kurdistanê bi tevahî binivîsîne yan bihizire mixabin belkî kêm bû. Ji ber vî heyî min dî pêwîstiya vî tişî hebû û ew hest hat min bi rastî. Dima li dora xwe dinerim wek me got her çend kes girêdayîn bi partiya ava dikin, partiya pir dikin û her kes dibê ez rast û ê dinê şaş û veya hanê de hişt ku ev hest bê me. Min di mehrecanê jî ev got. Lê nehat li ser ragihandinê. Me. Başa mamoste gelek kes wisa nerînekê derdikeve gelo helbestvan tu eleqaya wî bi siyasetê tune ye. Ez vê pirsê dixwazim ji te bikim ev nerîn rast e yan na? Yanî helbestvan dibe ku siyasetmedar bî jî yan na? Dibe ku siyasetmedar be. Rast sed sedî. Wek ana me got yanî em bêjin em nebêjin ille her yek nerîna wî yan bêjin yan hizrê wî meyla wî bi ser partîkê ve yê, bi ser rêxistinekê bi ser rêxistinekê ve yê. Lê mere karibe mere karibe xwe piçekî dûrî partîtiyê bixe yan mere hizrê mere ji bo Kurdistanê bi giştî be û di nerîna min de wê baştir be. Lê em jî ez xwe jî di nav de dibînim. Em her helbestvanek ille hizrê me nerînê me nêzîkî rêxistinekê yê, nêzîkî partiyekê yê. Lê ya ku me bi hev girê dide Kurdistan e. Kurdistana mezin wek dibê dayika me gişa yê. Ya me hemûya yê. Yanî ya ya baş helbestvan wisa bin her çendî bikaribin ew ew helbesta ku te gotî serekitiya Kurdan hewlên ku bikaribe Kurdan nêzîkî hev bikin yanî gelek car tu dibîne pirsgirêkên nava Kurdan de derdikevin nava partiyên Kurdan de derdikevin helbestvan xwe didin alîkî dibe ev karê min tune ye yanî herî kêm bikaribe xwedî helwest be helwestekî helbestvanekî hebe ew helwest jî xizmeta yekîtiya Kurdan bike yanî vî rengê hanê em dixwazin bidin pêş. Rast ji xwe sed sedî ez jî behsa vî tiştî dikim yanî bi rastî tim û tim ew kesê ku karibe milet nêzî hev bike, partiya nêzî nêzî hev bike, ew kesê ku xwe dibîne rewşenbîr, nivîskar, helbestvan, hunermend bi stranê xwe, helbestvan bi helbestê xwe, nivîskar bi nivîsandinê xwe karibe ew milet ew nerîna nêzîkî hev bike. Ya na jî bi rastî jî milet her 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 çend em bêjin çend kes xwe bi partîkê ve girê de em nagihîn armanca xwe. Pirsgirêk. Eger ana bê gotin mamoste Baran hemû helbestê xwe binivîse em ê di bin navê pirtûkekê ji te re çê bikin tê çi navî li wê pirtûka xwe bikiye? Te qet tê difikiriyayî wekî helbestvanekê? Xwedê ez vê gavê ez vê gavê nikarim bersivê bidim yan ji wek navekî taybet vê gavê di bala me de tune ye. Bes ez divê ku dema ku mere navekî lê bike ew nav Li gorî wê pirtûkê bên bêjin. Li gorî wê hemû helbestê Kurd. Helbet sed sedî. Baş e mamoste Kurd di rastî jî pir êşa xwe bi helbestê anîne ser ziman û êş û azarên xwe. Di nerîna te de Kurd bi giştî girîngiyê didin helbestê? Bi giştî bi giştî na. Em nikarin bêjin Kurd bi giştî girîngiyê didin helbestê ji ber ku gava din ê ji me behsê kir. Her hinek illekî ille di warekî de ji warekî hez dike. Lê heya astek baş Kurda di warê nivîsandinê û helbestê karekî baş kiriye yan jî wêjeya xwe parastiye em bêjin di warê dengbêjiyê de bi devokî digotin dikirin wek mersela digotin dikirin wek çîroka heya gihatî vê astê ku ji devokî bûyî nivîskî. Ev yanî jî mere mere nikar ve înkar bike yan jî nîn ser ziman yanî. Rast e. Erê. Yanî tu dibêjî Kurd her her tim bi êş û azarê xwe helbestê anîne ser ziman e lê pêwîst e ku girîngiyekî wî zêde ji bo helbesta Kurdî hebe. Ji ber me dîrokê de dîtî mamoste tu ji Melayê Cizîrî Ehmedê Xanê gelek helbestvanê me îro li Rojhilatê Kurdistanê heger helbestekî Kurdî dibêjin têne darvekirin li herêmên ku berê Kurdistan dagirkirî bû Başûrê Kurdistanê heman siyaset bû li Rojavayê Kurdistanê jî ev ziman ev çand hatibû qedexekirin yanî helbestvan mecbûr diman helbestê xwe ezber bikin ji bo ku bikaribin hestekî baş derxîne der. Rast. Sedsedî. Tiştê herî xweş û ku mere dibîne mirov dema dikeve astengiyê de wê çaxê bêtir afirandin li cem wî çêdibe. Yanî niha te bi xwe te got te got ew astengiyên yan jî em bêjin ew şerê giran li ser Rojhilatê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê vê gavê li Rojava berî niha mesela qedexekirina zimanê Kurdî li deverê dema ku mirov mirov di wê astengiyê de bû bêtir afirandin çêdibû. Rastî jî yanî êm ez ez bînim ser xwe ev ev helbestê ku min nivîsandî piraniya wê ew hest hatî me dema ez ketim astengiyekê de. Çi ji bo mersela em bêjin yekîtiya gelê Kurd, çi ji bo mersela welatparêziyê, di warê evîniyê, di warê çi helbestê helbesta xwe min gotiye ew ji astengiyekê hatiye, ew ji em bêjin ne wilo bi rehetî hatiye. Dema mirov her tişt li ber çavî wî be, her tişt jê re zelal be, her tişt em bêjin jê re em karin bêjin li ber destê wî be, dibe ku afirandin jî neyê wî, dibe ku ne ew hestê nivîsandinê jî neyê wî. Baş e. Baş e mamoste helbestekî di rêzê de ji me re bixwînî, tê kîjan helbestê ji me re bêjî? Serçava ez karim vê gavê helbesta Şervanên Azadiyê bêjim. Şervanên Azadiyê. Te li ser hêzên me nivîsandine? Rast e, bi giştî Şervanên Azadiyê û bi taybet em bêjin ji ber ku do pêr salvegera damezrandina PKK'ê bû, me xwest ez vê helbestê ji bo wan jî bêjim bi taybetî û ji bo her kesî ku xwe şervanekî azadiyê dibîne. Kerem bike. Sav spas. Hatin PKK hatin bo Kurdistan xelatin bi vîn û dil şewatin rojên tarî hilatin hatin ser her du çavan tekoşîn bi bîr û raman Bo rizgariya însan ji koledarî û bindesan, keç û xortên wê bi bîr, nahêlin kes tu hêsîr. Pîroz dikin rih û can, ji bo mafê her însan. Rêça Rêber Ocalan, keç û xortên qehreman, ji bo xaka Kurdistan tev de dibin canfîdan. Ji bo xaka Kurdistan tev de dibin canfîdan. Gelekî spas mamoste rastî jî min dixwazim ez bêtir sa kurte jiyana te hin ji xebatê te em bîne ser ziman. Hevalê me dibêjin zêde dem nemaye ez wê pirsê ji te bikim. Til Temir ji bo te tê çi maneyê çi wateyê mamoste? Ez karim bêjim Til Temir bajarê mozaîkê ye. Bajarê pêkvejiyanê ye. Yê ku bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi suryan, bi ermenî, bi birayê me krîstiyan tevahî bexçeyek. Bexçeyekî bexçeyekî biçûk e ji hemî renge rengê ji hemû ji hemî gulayî ye. Her kes xwe di nava wî de dibîne. Yanî ê min ez bi xwe Til Temir zanim çawa dinerim. Em cîranê hev in Serêkaniyê me. Erê ser çava rast. Ez dibêm bajarê Serêkaniya biçûk Til Temir e. Yanî Serêkanî ji wisa hemû pêkhate tê de jiyan dikirin. Baş e mamoste tu ti carî koçber bûye tu xerîbî derketiye ji derve yan na? Ji derve wek kû derê ye? Wek derveyî Rojavayê Kurdistanê. E rast. Ez derketime. Tu derketiye. E rast. Zehmetiya herî zêde zêde cem însanan ew e ku dema ku koçber dibe ciyê warê xwe derdikeve mirov êşa wî pir zane. Ji wê jî tu dinerî gelek helbestvanê me li ser koçberiyê nivîsandine. Rast. Min gelek êş wek her kesî min li koçberiyê yan jî bêjin ji dervatê welat min kişandiye. Ji ber wilo tim û tim hestê min ê vegerê ji bala min neçû ji ber wilo vê ez Zû, ne demek dirêj ez vegeriyam welat. Baş e mamoste Baran, ez ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazim lê tu jî helbestekî ji me re hazir bike em ê bi helbestekî te bernameya xwe bi dawî bikin. Serçava, temam. Belê temaşevanê bernameya Asoyên Wêje, temaşevanên Rojava TV, me xwest ku em îro rastî jî li bajarê Til Temir hestên helbestvanê vî bajarî bi we re pêşkêş bikin. Hêvîdar in ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Em ê bi helbestekî mamosta Baran xatirê xwe ji we bixwazin. Kerem bike mamoste. Helbesta dayika min. Dijmin û sîxur dipirsin tu kî? Ger ji te re bêjim ez ji ku me tê bizanibe ez kî me û kurê kê me. Ez ji Tiltemirê me Tiltemir. Warê şehîd û berxwedêran. Ger tu li dayika min bipirsî tê bizanibe ez kî me û ji kîjan rehê me. Dayika min î temendirêj Kurdistan e, Kurdistan. Landika şaristan e, dayika çar lawan e, her çar law wekî şêran e. Ev dayik gelek leheng û egî di dergûşa xwe de hejandiye û şîrê rûmet û welatparêziyê ji pêsîra wê mêtine. Ez ji te re bikim behsa kur û neviyên wê ku di lehengiyê de kes nagihêje wan. Navê kurê wê yê nixurî Amed e Amed. Yê ku mezinbûn ji kesekî re nehiştiye. Ev mezinbûn û serbilindî daye kur û neviyên xwe ku tu carî ku tu carî xwişk û birayên xwe ji guran re nehêlin û serê xwe ji kesekî re necemînin. Gur kî ne û çi ne ku xwe li ber şêran ragirin, lê mixabin û sed mixabin car caran şêr dikeve xefka torî û keftaran de mîna şêrê ji Ammarayê ku ketiye xefka wan keftaran li Îmraliyê. Lê baş bizanibin tu carî torî û keftar nakevin heybeta şêran de. Cihê şêr dimîne bi wê heybetê. Û torî û keftar dimînin bi wê qirêjê. Ewên ku li çiyanên Dêrsimê mezin bûne ne tenê şêr in, lê şêran çêdikin şêran. Mîna Mezlûm û Egîtan. Ewên ku ji ava Ferat û Dicleyê vexwaribe û pişta xwe dabe kelha Hewlêrê, ew pişt xûz nabe ji tembeliyê, xûz nabe, lê xûz dibe ji ked û xebat û berxwedaniyê. Em ji bîr nakin paytexta Birzencî, Silêmaniyê. Kesê ku ji av û nanê wê xwaribe nake terka wê baweriyê. Ji we re bikim behsa mehabata xweşikî şêrîn. Dayika Qazî Mihemedê Dilbirîn yê ji me re got tu car birayê xwe nexapîn. Yê ku karekî bike wî wê nedehfîn. Û navê dayika xwe nivîsand bi tîpên zêrîn. Mehabatê serî hilda li nav cîhanê, gote ez va me, ez heme. Ez bi xwedî me ne bê xwedî me. Xwediyê min qazî ye, şikakî ye û bi sedan neviyên wan. Qamişloka biçûkî delalî li ber dilê dayika xwe, ger tê gotin peyva qamişlokê, evîn ji xwe berê derbasî nava dil dibe. Ger navê wê Qamişloka Evînê be, wê çawa evînê nexe dilê her mirovekî de? Yê ku li deng û awazê Mihemed Şêxo guhdar kiribe, wê çawa serxweş nebibe bi wê evînê? Ya ku di hemêza xwe de Seydayê Cegerxwîn mezin kiribe û navê sînemeya şewitî li xwe kiribe, li xwe kiribe, ne pêkan e bê jibîrkirin, ne pêkan e. Nabe ku navê Amûdê neyê ser lêvan û kurê wê Mihemedê Deqorî be. Wê çawa keç û kurên Amûdê dîrokê neafirînin? Amûdê dîrok bi xwe ye. Lê mixabin hin jî dîroka wê hate şewitandin. Ev xaleke ji derya leheng û egîtên dayika min. Tu hîn jî şerm nakî tu ji min dipirsî tu kî? Ez ê ji te re bipirsim, ka cihê te di dîroka şaristaniyê de? Cihê te di dîrokê de di quncekeke tarî de ye. Her bê hendî şewq lê dikeve, bi sed lanet û bi sed lanet û nafret li te tê kirin. Di pirtûkên mirovahiyê de ji bilî navê dijmin li te nayê kirin, ji bilî navê xayîn li te nayê kirin.